Eve xelkê devera Şingal in. Lê jiyana wan di nav kempên awareyê de derbas dibît. Çavekê wan li jiyana wan e û çavê dî jî li ser kontrolkirina Şingal e. Yanî me bawer dikir wextê Sinûnê rizgar kirî du roja sêya Şingalê jî rizgar kir. Bi şixul dirêj bû. Yanî wiha lê bide, wiha bimeşe şixul, yanî Şingal talê bê erd û ax tiştek namîne û şixul gelek tewilî. Hin ji awaran gileyî ji nebûna kelûpelan û harîkariyan nîne. Çunkî jiyana wan berev a kincîbûnê çûye. Lê kontrolkirina devera wan daxwaza serekî ye. Nehya Sunê rizgar bûye bes bi rastî heta Şingalê bi xwe rizgar nebe yanî amitiya me nayê em bizîvirine wê derê. Yanî em hez dikin hikûmeta herêm, hikûmeta Iraqê, hemû dewleta yanî misaedê bikin belkî zû Şingalê jî rizgar dikin. Lê Şingalê bi xwe mesaheke kiçike mezin nîne. Ewên kes û karên wan di nav destê çekdarên DAIŞ de mayîn, xema wan mezintir e. Çunkî ew çaverêyî kontrolkirina devera xwe û derbaskirina kes û karên xwe jî dikin. Heke Şingal hate rizgarkirin, bi Xwedê çavên min mala min ranabin, aîletê min neyê li mala min de bê ez çûme mala xwe. Û bi Xwedê me divê îro Şingal bibin ji berî siba. Û bi Xwedê min divê min divê Kurdistan bi serkeftî bê û Rebbilalemîn û ew Rebbilalemîn harîkariya wî bike yê harîkariya van keç ku jinê li destê DAIŞ de ke. Qeza Şingal li meha Tebaxa sala borî ketiye destê çekdarên DAIŞ de. Li meha Çirya pêşiya borî jî hêzên Pêşmergey alê bakurê wê digel hindek ji senterî kontrol kireve. Lê alê başûr di destê çekdarên DAIŞ de maye. Xelkê Şingal û dewrûberên wê di nav kempên awareyê de jiyana xwe dibene ser. Lê çavê wan li ser kontrolkirina Şingal e da ku vegerin ser cihên xwe. Çunkî bi dîtina wan ew dê çareseriya hemî giriftên wan ket. Eyûp Nisirî Rûdaw, Kempa Bacit Kendala.